Rojane şervan û tûgeyên Artêşa Azad tevlî Lîwaê Şoreşgerên Reqqa dibin û ji destpêka rêzgarkirina Kobanê de û ta nuha nêzîkî 750 kesî tevlî wan bûye. Wek Lîwaê 15 yê ku şervanê xwe tevahî ji parêzgeha Idlibin û şoreşgerên eşair li rojhilatî Çemê Ferat. والله العشائر كثيرة الحمد لله الفضل لله. Tevahî êlên rojhilatî Çemê Ferat beşdarî vî lîwaî bûn. Em ê li gel siwarê Reqqa di yek xendek de bisekinin. Ji ber ku Daîş zilm û zor gelek li me kiriye. Lîwaê 15 tevahî şervanên xwe yê Ehrar Sûriye bûn bi fermandariya Cemal Me'rûf lê wan berê xwe da Kobanê ta ku cihê xwe di Burkan el-Furat da bigirin. سبب تواجدنا في في محافظة Berê me li kêleka siwarê Reqqa şer kiriye li dijî rejîmê. Lê piştî întîhakatê Daîşê li Reqqê û seranserî Sûrî me hat li ser xaknîgariya Reqqê Lîwaa 15 damezrand û tevlî Burkan el-Furat bûn. أخوي العدد لا بأس به بس يعني Hejmara me baş e û heger ku alîkarî bigê me wê şervanên me bêhtirî 10,000 bin û hevrêzî li ser erdê çê dibe di riya fermandarekî me re. مسؤول. Şoreşgerên eşair pêk tê ji heft eşîran û sedema sereke ew e ku welatî tevahî nefretê ji her tiştê ku Daîş bi wan kiriye. الحريق احرقوه ما خلهم لا يابس ولا خضر. Her tişt şewitandin yê kesk û yê eşk. Di baban û çekê 57 û hawinan bi kar tînin. Tiştekî me nema ji bilî va cilan û heger ku dixwazin em bidin wan. Şervanên ku berê fêr bûne berê xwe didin eniyên şer û yê din jî tên fêrkirin bêhtirî heyvekê. Hêjayê gotinê ye ku Lîwa Siwarê Reqqa hatiye damezrandin di sala 2012 da û di dema nuha da li gorî wan ku bêhtirî 150 şervanî li kêleka Yepekê li rojhilatî Girê Spî şer dike. Serkeftinên ku hêzên Burkan el-Furat çêkirin li dijî çeteyên Daîş hîç ku navê xwe belav bibe li seranserî cîhanê her wiha jî li hemû parêzgehên Sûriya. Vê yekê hîşt ku ciwan hêviyê di vê hêzê de bibin ta ku tevlî refê wê bibin. Welat Bekir Orient News, Xanîk.